Li bajarê New Yorkê Festîvala Heftan a Fîlm û Çanda Kurdan bi bernameyeke heft rojî dest pê kir. Di festîvalê de bi tevî nîşandana fîlmên dirêj, kurtefîlm, belgefîlm, muzîk û xwarinên Kurdan jî ji bo beşdarvanan tên pêşkêşkirin. Di festîvalê de 17 fîlm û pirtirê wan jî fîlmên derhenêrên Kurd in tên nîşandan. Rêvebira festîvalê amaje bi vê yekê dike ku ew ne tenê sînemaya Kurdan parve dikin, her wiha çanda Kurdan jî li vir pêşkêş dikin. Festîvala me her sal mezintir û baştir dibe, ji ber ku di nava dilê me de hem yekîtî hem jî nîşandana ciwaniya sînemaya Kurdan heye. Em bi muzîk û berxwedana xwe li hemberî peyama Lozanê têkoşînê dikin. Berxwedana me di nava muzîk, huner û sînemaya me de cih digire û em li vir van bi miletê xwe yên Kurd re ji her derê Kurdistanê her wiha hevalên xwe yên Emrîkî re jî parve dikin. Ji bilî beşdarvanan her wiha fîlmçêkerên Kurd, lîstikvan û derhênerên fîlman jî îsal li bajarê New Yorkê beşdarê festîvalê bûn û di festîvalê de fîlmê xwe wê bi beşdarvanan re parve bikin. Fîlmçêker û lîstikvan dibêjin fîlmên Kurda, sînemaya Kurda her ku diçe pêş ve diçe. Yani sînemaya Kurdan di kêjan astê de dibînî? Yani sînemaya Kurda hêdî hêdî nû xwe pêş ve dixe. Em dikarin bêjin yani sînemayên Kurd dîroka wî ne pir kevn e. Yani sînema bi Kurdî nû çêdibin. Ji sala nodê pêwetir dest pê kiriye. Berê wî salana çêbûne ama meriv nikare bêje tam sînemayê Kurd, sînemayê Kurdî ye. Ji ber wê kêmasiya me gelek in. بەڕاستی کە لە گچکەیەوە کە من گەورە بووم سەیری فیلمەکانی هاڵیوود فیلمەکانی نیویۆرکم کردووە کە ئێستا من لە ئەمریکامە بتوانم بێمە فیستیڤاڵێکی نێودەوڵەتی کوردی لە نیویۆرک مانایەکی زۆر زۆر دەبەخشی بۆ من وەکو گەنجێکی کورد لە ئەمریکا و هەوڵەکەی ئێمە ئەوەیە کە بتوانین وێنەی کورد جوان بکەین بتوانین وێنەی کورد چیرۆکی کورد مێژووی کورد خەباتی کورد ئەو هەموو لایەنە کوردیانە بتوانین بە دونیا پیشان بدەین. Festîval bi awayekî kelecanî bi nîşandana fîlm û belgefîlman re berdewam dike. Her wiha di festîvalê de govend tê gerandin û xwarin û vexwarinên kurdan jî bi beşdarvanan re tê parvekirin. Di heman demê de ne tenê Kurdên Amerîkayê beşdarê festîvalê dibin, her wiha gelek Amerîkî jî li vir in. Sînan Tunçdemîr, Rûdaw, New York.